Ay meşke hayla meşke meşkame ya zozana. Festivala çandê bi navê Berxpir li bajarê Şirnaxê birêve çû. Festival li navçeya Elkê bi navekê din li navçeya Beyntûlşebapa Şirnaxê hat li darxistin. Li derdorî çiyayê Feraşînê li zozanan, şivan, şîrê heywanên xwe didoşin, penîr, masçê dikin û piştre jî heriyên wan dibirin. Ev çand û şahî her sal pêk tê. İsal xelkê Elkê wekî sembolîk Festivala Berxpir pêk anîn. کو گنجن ما جوان ما کو بزانم بابو باپیرت ما اف کفنا شوپیه هبی اف کلتور و عرف و عادت هبی تناوا ملت ما کردا تکفن دا ملت ما لسر مثلا آجال حیوان جیانا خواه گلک درباس کریه افرو کم بچاو خدید برخبر ماس پنیر اوجی تاریخ اگه گلک مازن فید گرد بو ملت ما دویان وان تشتاش بیر نکن حقا جهدست خوشیه کو بلدیه باشخانه ویره اف کار سال جاره که چید کرد و دویا خوازیکال همی جا بده چکرن از گلک به کیف خوش مبروکش باجر زاخو کا دلال کردستان وکو دنگ بیجک از میوان کریم Xelkê Elkê bi cilûbergên xwe yên kevne şopî tevlî festivalê bûn û bi wê renginiya cilên xwe dewlemendiya xwe ya çandiyê nîşandan. Jaliyekî kon vekirin, kelûpelên destan nîşandan, dew li meşkan de kildan, nanê sêrê çêkirin, li aliyekê jî pêşpirka penîr û mast hatin çêkirin. Havîn hatêt demê berxa birînê, demê pazo em kavrat firoşin, em bên hingê bexbira me ye, em bexbirê dikin, keyfxweşiyê dikin. Ev hezar sal e dayikêt me, pîrekêt me, hemid çûne zozana, li werdê tedît koçerî dikirin, bêriyetî dikirin, pasxwedanê dikirin. Ev kültura me ya berê ye. Em jî yê nehe em dibên bila ev kültura me nemirîtin. Ev kültura me bira xiras nebîtin. Zarokêt me, gencêt me yê şinû bila bizanin berê dayikêt me, pîrekêt me ev şolet kirin. Hindîş me têtin em jî yê harîkariya hindê dikin. Maçî vê festivalê berê xweştirî bû. Yê berê me zomê dikirin. Hê ava hîn bû, ya xweş bû. Misafiret hatin, me pas tercî dikirin. Evê gavê me çû tişinîne. Ya berê xweştirî. عشان يا نازك يا طانك يا قربان Di festivalê de dengbêj Mesut Cizîrê, Haşim Boselî, hunermenda navdar Rojîn, hunermendê Tirk Haluk Levenşî bi kilam û stranên xwe beşdar bûn. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Elkê, Şirnax.